Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne mêvanê me yê îro Hesen Îrandost e. Hesen Îrandost helbestvanekî Kurd e ji Rojhilatê Kurdistanê ji Ormiyê ye. Pirtûkek wî helbesta bi navê Alisû berî çend sala derketibû her wiha gelek aliyê din yê nivîskariyê de mijûl e. Îro ji nêzîkayî em ê Hesen Îrandost nas bikin her wiha rewşa nivîsandina kurmancî li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê bi giştî jî li gor dem têra me bike em îro behsa wê bikin. Hesen tu bi xêrê hatî. Serçavan gelek spas. Pir kêfxweş im piştî ew qase sal yanî me dîsa li derekûl em li hevdu rast hatin nexastim tu xwediyê bernama helbest û wêje jî bû di Med TV de. Berî ku em ez pirsa yanî ew jî beşek ji jînenîgariya te berî ku ez pirsayê bikim hinekî vegerin zarotiya te ya Ormiyê û destpêkê. Tê çi di vê derbarê dikarî tu ji me re bêjî? Helbet ez ji malbatekê têm ku malbatekî oldar in û bingeha maliya me, malbatiya me piraniya wan mele û her wekî ku di bi navê eşîreta me jî diyar e malbata şêxzadeyan jê re dibêjin. Berê li Şemzînanê koçberî Rojhilatê Kurdistanê bûne. Lê parek ji vê malbatê li Bakurê Kurdistanê û li Şemzîna hê jî mane, du birayên me hê li wê derê dijîn. Vê sebebê oldarî û têkeliya wan in ku bi şorişên her du aliya jê hebûn, bû sebebê wê ku piraniya di her dem de di malbatê de pirtûkên kurdî ên ku di wê demê de hebûn bi tîpên erebî dihatin nivîsandin, di malbatê de dihatin diyar bûn, bi taybet dema ku min çavê xwe vekir min dît bavê min bi xwendina wan tişta her tim mijûl e û mewlûdnameya kurdî û Ew bi xwe jî mela bû, bavê te bi xwe jî mela bû yan malbat wilo? Malbat wilo bî û timî û bavê min jî xwendibû, melatî xwendibû lê melatî tu care jî nekir. Lê ew malbatî ne tenê bi melatiya xwe, bi rêya xwe, berdewamiya rêya xwe ya olî û bi şêxzadatiya xwe li ser wan diket ku vê rêyê bidomînin her çend jî eger melatiyê nekin. Wexta ku min çavê xwe vekir gelek pirtûkên kurdî me dîtin di malbatê de. Her çend ku em mecbûr bûn em gerekî farsî bixwînin. Loma jî bûbû sebebê wê ku rûyê min ber bi yanî ber bi pirtûkxaneya kurdî her di zarokatiya min ve bibe. Di gundê ku ez tê de hatime dinyayê li Rojhilatê Kurdistanê li Urmiyê gundek bû bi navê Rajan û hê jî heye, hê jî Rajan e. Rajan di serdema şorişa Îranê bûbû bingehê şorişên Kurdistanê yên ku li wê derê bi cih bûbûn. Parta Demokrata Kurdistana Îranê dawiyê ên ku bi rejîma Cumhuriya Îslamî re kar dikirin ê Kurd bûn. Hatin careke din li wî gundî topî ser hev bûn û bingehê xwe li wê derê çêkirin. Ji ber ku dikete di navbera du herêmên Kurdistanê Tergever û Mergeverê û li Urmiye jî li jêrî 25 kîlometriya Urmiyê. Û paşî jî te dît bingehê eskerî li wê demê ku timî hebû, bingehekî nexweşxaneya jî hebûn. Li wê derê Parta Demokrata Kurdistana Iraqê li wê derê cihwar kirin. Mekteba siyasî ya wan ya wê derê. Di çi salan de bû? Ew li salê 1970 ê de dest pê kir heya destpêk heya. Dawiya notî heya roja ku vegeriyan Kurdistana Iraqê. Mekteb Siyasî ya Parta Demokrata Kurdistana Iraqê li wê derê bû û Berey Kurdistanî li wê derê bû û pirtûk û navenda merkezên weşanxaneyên wan li wê derê bûn. Tenanet endamên merkeziyên partiyê heya ku Kak Mesûd Barzanî û endamên din ên partiyê jî li Rajanê bûn. Yanî me bi zarokatiya xwe timî li ber me derbas dibûn û dihatin û ew veşanên ku dihatin kirin jî her tim li ber destê me bûn ez wekî zarok. Ji ber ku têkiliyekî min ê taybet bi edebiyatê hebû belkî gelek caran ji bilî malbatê hebûna wan di Rajanê de jî bûbû sebebê ku ez timî rû li wan bikim û timî berhemek li ber destê me hebe ku ez bi kurdî bixwînim. Her çend li wê demê de jî kurd yanî kurmanciya nawerast yanî soranî rola sereke di zimanê di hînbûna me ya kurdî de lîstibû. Lê dîsa jî ew. Yanî bi çi awayî lîst xwe em ê hinekî berfirehî behsa wê bikin. Bi çi awayî soranî mesela ew rol lîst nexasim hûn yan jî gundê Gotulê mezin bû û der û dorên we bawer dikim piraniya wan bi kurmancî diaxivin, kurmancî axêvin. Ew herêma kurmancî axivên ku em lê ne, tergever û mirgever ji xwe kurmanc in û ê ku vexta berdewam dibe dibe Soma Biradost, piştî wê jî Makû, Selmas û Makû tên û paşî Xoy li berdewam dike û heya ku Puldeştê ku digihîje ser sinûrê Nexçiwanê û Azerbaycanê heya wê derê kurmanc in. Lê di herêma Mergewera ku Rajan di ortê di navbera Tergewerê û Mergewerê de berdewamiya Mergewer digihîje Şinoyê ku êdî hêdî hêdî Soranî dest pê dike, Kurmanciya naverast dest pê dike. Yanî em bûbûne sinûrê Kurmancî û Soranî. Û belkî jî hebûna partên Kurdistaniyên ku li Rajanê bûbûn, tiştekî wisa li gundê me kiribûn ku her roj li wî gundî li dukanan de li bazarê de bi her şêweyê zimaniyê kurdî dihat axiftin. Yanî soranî li ber guh diket, kurmancî li ber guh diket û gelek caran jî kurmanciya bakûrî li li guhê me diket. Tê bîriya min xelkên ku li başûrê rojavayê Kurdistanê jî hebûn li vê derê. Vê demê Seîd Gabarî me li vê derê dît, li Rajanê min dît. Lê dihat xanê ku ew xelkê başûrê Kurdistanê ye. Yanî wana wana hatibûn di vî gundî de bi Parta Demokrata Kurdistan û Bereya Kurdistanî ya ku çêkiribûn. Giş partiyên Kurdistanî li wê derê topî serhev bûbûn û giş jî di bin perûbalê Parta Demokrata Kurdistana Iraqê dihatin xanê diyar bûn. Lê Bereyê Kurdistanî wê demê xwe eşkere kiribû. Yanî partiyên Kurdistanî piştî salên 84ê gihabûn hevûdu. Tiştek bereyekî wisa çêkiribû. Loma jî tiştê ku piranî hatibû nivîsandin, edebiyata kurmancî bi şêweyekî latînî yan jî bi şêweya ew destnîşankirî tu cara negiha destê me. Berevok û berhem û pirtûkên ku hatibûn weşandin bi tîpê erebî û soranî bûn ku di pirtûkxaneyên Parta Demokrata Kurdistanî û Bereyê Kurdistanî de timî li ber destê me bû, bi taybet ku her tim hin dostê me hebûn li Bereyê Kurdistanî de rojnameyek derdixistin bi navî Bereyê Kurdistanî bi her wî navî ew bibû tiştê ku her herî ew ku her tim digiha min paş hingî tiştek din ê jî hebû te dît merkeza ragihandina edebiyata kurdî li Rojavayê Kurdistanê jê re digotin heman Selaheddîn Eyûbî, merkezê navenda Selaheddîn Eyûbî ku sirve tê de dihat veşandin. Ew jî piranî bi soranî yanî bi kurmanciya naverast dihat veşandin û beşekî wî yê biçûk du rûpele, du rûpelên wê hebûn di dawiya wê de bi kurmancî bû, ew jî bi tîpê Ew bi tîpê erebî dihat veşandin ku dawiyên salê notî de yanî ber bi salê 89ê de wana wana jî dest pê kir hêdî hêdî yan jan jî 91ê de dest pê kir hêdî ew di rûpelên xwe kirin latînî. Tu heta kengî li gund bûyî? Ez ez bêjim heya pênc salên destpêkê. Heft salên destpêkê yên ku ez hatibûm dinyayê, ez li Rajanê mezin bûm, li wê derê mezin bûm. Lê malbata me gelek sebebên wê hebûn ku me koçberî bajêr kir. Li kêleka bajêrê Urmiyê cihek hebû siyahî bi navê Bend, me koçberî wê derê kir. Lê timî malekî me li Rajanê mabû. Yanî em li Rajanê tu car nehatin birîn. Heya niha jî em nehatîne birîn. Yanî em ew peywendiyên me yên bi gundê Rajanê Timî dawiyên heftiyê yan jî wextê ku me vala çêdibû em vedigeran û ew têkeliyê me bi Bakurê Kurdistanê jî bi Şemzînan jî bi heman bi heman zêde û kêmî berdewam dikir. Em hinekî bidin dû xeta jînanîgariya te ku li piştî rajanê tu bi ku diçûyî? Te li wê derê Dibistana seretayî wan te li gund xwend ya jî hûn çûbûn bajêr wî çaxê? Min sê salên destpêkê li Rajanê xwend, piştî wê me li Urmiyê xwend û heya hûn jê re dibêjin bakalorî yanî em jê re dibêjin dîplom lîse, dawiya lîseyê min li Urmiyê xwend. Di wan salan de wexta ku di navbera lîseyê de min namîlkê helbestekê xwe bi navê Helbestên Hevgirt ku gişk şoreşgêrî bûn, me bi rûpela çap kirin, em xurtên ku li derdoran bûn, helbestên me yê şoreşgêrî bûn, me di 60 rûpela de li ser pela çap kir û me bi dest belav kirin. Belav kirin wê demê. Piştî wê sala 1988 re me berhemekî helbestî ku piraniya wan helbestên nû bûn û hinek klasîk jî di nav de û piranî bi soranî hatibûn yanî kurmanciya navrast hatibûn nivîsandin belkî çend jê jî kurmancî min dan merkezê bingeha Selahedîn Eyûbî ji bo ku ber çawan derbas bikin. Tedî merkez ser bi dewletê ye. Ser bi dewletê bû. Wana ji kontrola xwe tu care ew derbas nekir ku careke di li min vegerînin bibêjin erê ewa tê weşandin ya nayê weşandin. Her çend min dizanî ku hestên wê yên şorişgêrî gelek tê de hene vê bibe sebebê wê ku neyê weşandin. Û kopîkê helbesta jî cem te tune bû ne? Çend ez bêjim sedî pênciyê wan li cem min mane. Niha bi destayê ku min nivîsandine li cem min mane lê ew jî min bi desta nivîsandine ne bi kopî. Lê sedî pênceyê wan li cem min nemaye mixabin, wan jî qet li min li min venegerandin. Piştî wê di piştî salê 88 a pê ve wilo me dema zanîngehê yan jî derketina te yê Elmanyayê çawa çêbû kengî? Ez sala 1091ê Dawiya notê not û yekê min lîse qedand li Urmiyê û li vê derê de min berê xwe da sala not û duyê. Ji bo xwendinê min berê xwe da Tirkiyê. Ez berî wê hatim Ankarayê. Du birayên min li Bakurê Kurdistan li Şemzînan in û ew bû sebebê wê ku ez li Tirkiyê me hiqûq fakulteya hiqûq min xwest li Tirkiyê berdewam bikim lê bi hinek sebebên dinê hebûn ku Yek ji wan sebeba ew bû min di kongira yekê DEHAP'ê, Halkın Emek Partisi bû wê demê, li Ankarayê min beşdar kir û beşdar beşdar bûm û min li wê derê helbestên şoreşgêrî xwendin. Roja dinê bû sebebê teqîb û girtina gelek kesan ku heyan salê heft heşt sala jî di hepsê de man û em du kes ji wan kesên ku em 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 jî di wê kongirê de wekû mêwan beşdar bûn îdi nema me karî em li wê derê bimînin em rewiyan û em derbasî Gurcistanê bûn û ez li Gurcistanê mam min dersa xwe berda ez min li wê derê ez çûm zankoya Rojhilatnasiyê beşê jûrnalîstîk de ê rojnamenigariyê de û min qeyda xwe wisa çêk ku ez li dûr ve de bixwînim. Min careke dê hat çûyê xwe yê bi Rojhilatê Kurdistanê dest pê kir ez hatim çûm. Min heya sala 1997 ez li Gurcistanê bûm û mixabin heya wê demê min şeş Semester ê jûrnalîstîkê berdewam kirin. Yanî tenê du semesterê min ji bo dawiyê mabûn. Ez sala 1997 de ez hatim Almanyayê. Li Gurcistanê de ez hatim Almanyayê û wexta ku ez giham vir li Almanya êdî dîrek peywendiyên min. bi televîzyonê yanî wê derê jî min li Gurcistanê li navenda Ronahî hebû ku ser bi Min jê re digotin Komela Kurdî. Min li wê derê dersên zimanê kîlasê Kurdî danîbû ji bo zarokên Kurdî. Yanî ew çar salên dawî yê ku li Gurcistanê bûm û zarokên Kurdî dihatin min dersê Kurmancî, Kurdî ji wan re digotin, elfûbêya Kurdî, rêzmana Kurdî. Û heya sala 1900 û me rojname bû, bi navê rojname bû. Lê kengî derfetên derfet diketin destê me, min ronahî li wê derê ser sernûseriya ronahiyê jî dikir li Gurcistanê. Heya sala 1997 mixabin piştî wê jî ronahî jî piştî hatina min sekinî. Piştî hatina Elmanya te li me TV dest bi bernama helbest û wêje. Wê bernameyê çend sala dewam kir û Çawa bi kengî bi dawî hat? Wexta ku ez hatim têkeliyên yekê bi cihek li vir hebû yê Hereketa Îslamî ya Kurdistanê bû. Kovarekî wan bi navê Ronahî hebû. Helbet li wê derê gelek kêmasî diyar bûn û dostan ji min xwest ku ez li wê derê berpirsyariya derxistina kovara baweriyê bikim. û vê erkê bidim ser xwe. Me du heb li wê derê bi sernûseriya xwe min ew kir, min derxistin. Piştî wê ez min bêtir pê xweştir bû ku ez xwe bigihînim televîzyonê, ez li televîzyonê karê xwe yê ragihandinî dest pê bikim. Di destpêkê wexta ez hatim, ez hatim navenda nûçe beşê Soranî, beşê Kurmanciya Naverast. Me li piştî nûçe çêdikirin. Piştî demekê bi daxwaza hevalan jî yanî lênihêrînê min ramanên min bêtir ber bi edebiyatê bûn û ji min xwestin ku ez çira programekî edebî wêjeyî ez pêşkêş nakim. Ew bû sebebê wê ku min biryar da ez programa wêje û helbest li ser navê wêje û helbest projeya wê min da televîzyonê û hat qebûlkirin. Û heya 2003 ya min ew program berdewam kir sala nota heftê dawiyê meha dehê nota heftê heya heya 2003 ya. Belê di wê navberê de jî dîwana yanî pirtûka helbestan ya Ali Sû derket. Belê. Û ji wê çaxê heta niha ti pirtûk yanî ev deh 11 sal yanî tiştek derneketî. Sedemên vê yekê çi bûn? Yanî ev paşguhkirina helbestê bû yan jî sedemên din hebûn ku têkiliya te bi çapkirina weşandina pirtûka helbestan re ewqasî kêm bû yan jî nema? Carna ew tişt dide serê min yan jî bala min dikişîne ku helbest nameyek e ji min ji boyî min. Loma jî belkî ez tu cara jî nehatim birîn ji nivîsandina helbestê lê ji weşandina helbestê ez hinekê dilsar bûm. Sedemên vê yekê çi bûn? Gelek sebebên wê hene. Serdema xwe de wexta ku ez li televîzyonê bûm piranî ez bi amadekirina programên bernameyên ku ji boyî wêje û helbestê ku min programên dokumentar çêdikirin her 15 roje carekê li ser edebiyata dinyayê min çêdikir û li ser portretên li ser nivîskarên xerîb min çêdikir. Dibû sebebê ku ez herim hefteyekê ji boyî berhevkirina û întervîyo û li ser portrêta wan berhem amade bikim û li aliyeke din ez mijûlê tercûmeya gelek tiştan bûm ji boyî programa xwe ku ew jî bû sebebê nêzî 400-500 rûpel ji edebiyata dîroka edebiyata dinyayê min tercûme kir lê ew jî destê min de ma û min timî xwest wê bikim wekî berhem. Helbet min ji bo wî programê ew çêkiribûn, di programê de hatine weşandin. Min xwest dawiyê wê weke pirtûk biweşînim lê heta mixabin ew jî destê min de ma. Ez wisa weke ku min got ez çira ji nivîsîna helbestê nehatim birîn. Lê min tu car jî nexwest ew mektûba ku ez ji xwe re dinivîsînim. Ez wê li ser xelkê îcbar bikim ku xelk jî helbesta min ya ku min ji xwe re nivîsandiye bi wan bidim xwendin. Belkî her kes hinek ramanên xwe tê de bibîne lê ez nizanim ew dîtinên min nebûn ku ez hê jî ez dinivîsînim, niha jî ez dinivîsînim. Lê ez hê jî ne bawer im ku ez ez ê ez ê biweşînim. Ew dimîne girêdayî te yî yanî me yanî dema pirtûkek derdikeve ji xwe kesên ku kêfa wan ji wê pirtûkê re tê normal e ku çavdêriya pirtûka di wan bikin û vê warî divê dema me yî ku mayî hinekî agahdariyê me yanî yan jî kurdên perçeyên din ê Rojava bi yan jî ê Bakur bin di derbarê nivîsandina kurmancî li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê bi giştî jî gelekî kêm in. Ji ber ku yanî bêtir serdestiya zaravayê din ê soranî li wê derê heye û a din jî nivîsandina bi tîpên erebî. Hinekî em dixwazin lo nexşeya kurmanciyê li Rojhilatê Kurdistanê bi awayekî destpêkê bi awayekî cografî dûr bi awayekî wêjeyî, edebî yanî bi kurtayî bijî tu çawa dikarî dîmenekî ji me re di vê derbarê de rabî? Destpêkê ji xwe destpêkê ji xwe aşkere ye yanî derfetên ku ji merov re ji xwendinê re çêdibin rol bingehê di mirov de çêdikin ku merov çawa xwe nîşan bide yanî neynûkekî veger ê ramanên mirov e ku Merov carekê tîne ser kaxezê. Derfetên ku li wê derê berî ku ew televîzyonana çêbin, ew merkezê ragihandinê çêbin ê Rojhilatê Kurdistanê, hin derfet bûn ku rêya postê de, rêyê ragihandinê ku ji derveyê Kurdistanê bê bigihîje merov, çênebûbûn. Tenê ew derfet bûn yê ku li destê merov, ber destê merov bûn. Ew derfet jî bi kurmanciya nawerast soranî li ber destê merov bû û bi farsî bû. Yanî em xwendewanê ramanên farsî û soranî ne bêtir. Û niha tu eger li min vegerî tu bibêje şiroveya edebiyatê tu tu dîmenekî edebî li serdema ku têgihîştina te li Rojhilatê Kurdistanê tu eger ez ji te şirove bikim ez ê sedîsed vegerê me ew derfetên ku Başûrê Kurdistanê çêbibûn û li Mûkiryanê çêbibûn û li herêmên Kurmanciya Naverast çêbibûn û ew dîmena di kesên din ê ku li Rojhilatê Kurdistanê jî çêbûne di heman dîmen yê ku li edebiyatê geriyane heman dîmen di wan de jî wekî min e. Lê paşê piştî ku em li wê derê derketin derfetên dinê berhev bûn, derfetên televîzyonê, ragihandina rastewxwe yê kurmancî çêbibû û ji xwe merov careke din li xwe vedigeriyê û dibêje ez kê me? Ne, pêşî merov, pêşî em dixwazin li hundir bimînin, yanî li wê derê eger em bêjin hejmara kurda bi giştî ji wan çiqas Kurmanc jî çiqas soranî axivin. Yanî hejmarê ji xwe 100% wilo di nav destê me de wê tune bin. Lê ji bo hinekî bê naskirin bê ew nexşe li Rojhilat çawa ye? Em eger Urmiyê eger Urmiyê eger Urmiyê yek ji bajarên mezin ên yan jî yek ji bajarên ku 3 milyon kes bi giştî li Urmiye û derdora wê û bajarên biçûkê Urmiyê em hesab bikin wekî Mihabat û wan deran e. Urmiye qasî 1 milyon e lê ew 1 milyonan e gişk ne kurmanc in. Yanî em gerekî eger ji rastiyê li rastiyê vegerin nîvê wan Azerî ne nîvê wan Kurd in. Ew Kurdana jî ew nîvê Kurd Kurdan jî ev jî giş ne kurmanc in. Yanî belkî 300,000 kesê wan kurmanc in. Û bajarê duduya jî em eger hesab bikin 100 150,000 kurmanc di Makuyê de hene, 100 150,000 Kurd li Selmas û derdora wê hene. Heya digihîje Poldeştê li aliyê Asterayê û paşî deverekî biryayî li Kurdistanê heye ku herêma Xurasanê ye û li Qezvînê jî Kurd hene. Yanî ew jî eger bigihîje 100 100,000ê û heya digihîje Xurasanê belkî nêzî 200 300,000 Kurd li wê derê hene. Ew jî kurmanc in. Yanî eger hejmara kurmanca merov kare eger hejmarekî nediyarî kirî yanî ez bawer nakim ji 2 milyon nîva derbas bibe. Lê eger em Kurd di Rojhilatê Kurdistana hejmara wê bigihînin 11 milyonê kurmanc li Herêma Kurdistanê digihîje hindikayiyekî gelek de. Ji bo nivîsandina yanî kurmancî û tîpê latînî bi taybetî te behsa 91ê kir te got hêdî hêdî di kovara Sirwe de jî yanî destpêkê du rûpel bûn dû re hinekî berfirehtir kirin. Balkêş e ku di vê dîroka yanî mesela 91ê 92 qedexekirin li Bakur jî û li Tirkiyê jî li ser kurdî hat. Eleqa vê yekê bi hev re hebû yanî ku bandora aliyekî li ser aliyê din bike û Ji bo nivîsandina bi kurmancî li Îranê bi giştî jî û li Rojhilat bi taybetî yanî bi çi awayî bû ji piştî salê notî heta niha? Tu zanî bi giştî qedexekirina kurdî li di Îranê de bi giştî tiştekî wisa ku qedexekirinekî kurdî be tiştekî wisa nehat ser kurdî, nehat ser danîn. Di eslê pazdehê qanûnê esasî de madeyek hat bi cihdan ku neteweyên biçûk karin di kêleka zimanê farisî zimanê xwe jî bixwînin. Helbet ew neket praktîkê de û neket rolê de ku di kêleka mekteban de, debistanan de bi bi kurdî bê xwendin lê bû sebebê nebû bû sebebê wê ku tuca Qelbê kurdî ji keftinê, ji lêdanê nekeve. Yanî timî kurdî kesên ku bi kurdî dixwastin binivîsînin, karîbûn bi vê hecetê ramanê xwe bînin ziman û binivîsînin. Her çend diket sansora siyasî de, yanî ramanên siyasî ne tenê ji bo yê kurdekê, ji bo yê her îraniyekê ku dijî rejîmê û Cumhuriyê Îslamî bilive û gotinekê bibêje, ji bo her kesê bû. Lê aliyê romantîk de, aliyê realîzmê de, aliyê rûdavên bûyerên ku berî şorişa Îslamî çêbûbûn û zor zehmetiyên ku li ser Kurda bûn di vê serdemê de, çi bi ramanên siyasî û bi çi ramanên civakî bibana. Karîbû xwe di ramanên ê ku bi kurdî dinivîsin xwe nîşan bide. Yanî berhemê kurdî tu cara dilê qelbê wan ji lêdanê neket. Tu dikarî hinekî behsa hinek berhema hinek nava hinek. Belkî di vê serdemê de berî wê belkî di vê gelek berhem bi zimanê farsî hatin weşandin lê xwedî ramanên kurdî bûn. Wekî Elî Eşref Derwîşiyan gelek berhemên çîrok û dastan û bi farsî nivîsandin û Kelîmulla Tewehudî nivîsandin û Mihemed Qazî romana Janî Gel vergerande farsî yanî di pirtûkxaneya farsî de û gelek jî hat xwendin. Yanî ez texmîn dikim di wê demê de 10,000 hat weşandin. Ew 10,000 jî cara yekî zû hat firotin yanî çapa sêsêya jî çêbû. Û paşî hêdî hêdî bû sebebê Abdullah Peşêw berhemê wê gihan Rojhilatê Kurdistanê û bi farsî hatin tercümekirin û veke hestyarekî Rojhilatê Navîn di wê derê de qerebalixiyekî gelek mezin û rexneyên gelek mezin li ser hatin nivîsandin. Paşî wê Şêrko Bêkes, paşî wê hêdî hêdî di Bû rê vebû ji bo yên ew ên ku nû dinivîsînin wekû Bextiyar Elî, wekû Husên Arif, wekû Yanî balkêş ev navê tu dibêjin bêtir têkiliya wan bi Başûr ve heye. Mesela heger em nifşê Hejar û Hêmin û Mukiryanî wan deynin aliyekî ku wek nifşekî kevn yan jî destpêkê em bêjin berdewamiya wan nifşa di salên heştêyî û notî de ew Çi li pey xwe hiştin? Tiştekî bi vî awayî hate holê yan na? Belê mamosta Hêmin Hejar ên ku bi rîtm dinivîsandin, bi erûzî dinivîsandin. Vana belkî berdewamiya fikr û ramanê Ehmedê Xanî ku li Rojhilatê Kurdistanê berdewam dibû û li Başûrê Kurdistanê Goran û çend kesên ku li wê serdemê de hebûn. Ew ew tişte di Rojhilatê Kurdistanê jî di Di fikrê Hêmin û Hejar û Zebîhî û Xal û wana de xwe nîşan da, ferheng çêbûn û kurmanciya naverast ku piranî bi nefesa wana ya Mûkiryanî yanî Hêmin û Hejar û wana ya Mûkiryanî hêrişek kir ji bo Başûrê Kurdistanê jî belkî bû sebebê wê ku kurmanciya naverast yanî Soranî li Başûrê Kurdistanê jî li ji tevliheviyekî ku tevli erebîbûnekê jî rizgar kirin. Yanî ewa serdemê salê şêstî de heya salê. Heftiyê de. Ji bo ji bo kurmancî ew navên wilo em bêjin ku di karibin bi awayekî xwe bigihên aliyê din jî ê Kurdistanê di kurmancî nivîsandinê de di li rojhilat bi vî awayî nikarîbûn tiştek derxistana pêş bêtir zaravayê din serdest bûne. Vê demê tê bîriya min wextê ku me jî berhemê xwe didan yanî salê heştê dawiyên heştêyê de me jî berhemê xwe didan ji bo ku li ber çawan bê derbaskirin. Sala yanî em ez hinekî bêm pêşiyê sala 1991ê Kongreya Sirve çêbû li ser ji bo ziman berfirehkirina bi vê mottoyê bi vê armancê hat. Di vê demê de ez ê herî zarok bam zarok bûm di vê di vê komela kurmancî de encumena kurmancî. Dostan ji min xwest ku ez wê meqalê wê gotarê bixwînim. Ez çûm ser sehneyê wexta ku min gotar xwend du sê Soran hebûn, yanî kurmancên naverast ku wekî mamosta, mamostayên zana û nasyar û bi navûdeng dihatin hesabkirin, mixabin kongre terk kirin, çûn derê. Piştî wê ez çûm cem wan rûniştim, em çûn me got sebebê wê çi bû? Mixabin wê demê ji min re hindek tiştên ne baş gotin ku wayê ne kurdî ye jî ne hin tiştên ew yanî zimanekî gundî ye. Bi her hal ez naxwazim balê bikişînim ser wê nakokiyên ku li wê demê de hebûn lê mixabîn me jî yanî kurmancî di Rojhilatê Kurdistanê ji gelek astenga de derbas dibe lê bi kêfxweşî hinek bizavên Kurdistaniyên ku Bizavên rewşenbîriyên ku li derveyî Kurdistanê di merkezên we de, di merkezê ragihandinî de çêbûne, bûn sebebê wê ku aniha têkelî li Rojhilatê Kurdistanê de, li Seqizê, li herêmên Mûkiryanê, li herêmên Kelhor û Goran de çêdibin. Em dibînin bayexdariyekî pir girîng mezin didin kurmanciyê û dixwazin kurmancî xwên bin û wê dawiyê tenanet berhemê te jî min dît ku li Rojhilatê Kurdistanê li herêmên Soran, li herêmên Kurmanciya Naverast întereseyekî baş nîşan dide û dixwazin bixwînin. Hesen Îrandost gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê yanî em neçar in li vê derê rawestin. Gelek spas ji bo axaftina te ji bo van agahiyê derbarê Rojhilatê Kurdistanê di ku te îro ji me re dan. Gelek spas. Em te spas dikin. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.